Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî ye hêja û heval û hogirê wî yê ku di riya Xwedê de cîhad û xebat kirine û li ser çiqa ê ku li pey rêça wan bimeşin heya roja dawiyê. Sehê meha Cotmehê ji sala 2016 a roja Yekşembê Piştî nimêja eşayê li gundê Qerepêçê em vê dersa he dixwênin ji sûretê Îsra ayeta 111 heta sed û na na ji ayeta 101ê hetanî xilaseka wê ayeta 111. Hevalê me feqîyê ku vê kêlîkê li vir amade ne, ji milê rastê ve Feqe Rehmî, Feqe Muslim, Feqe Hemza, Feqe Bîlal, Feqe Furqan û Feqe Mehmûd. Û va hevalê ku li me guhdarî dikin ew jî li mala xwe ne. Em selamê xwe ji wan re dişênin, Xwedê xêra wan mezin bike, Xwedê ji wan razî bê. Û em ji wan daxwaz dikin, hêviya me ji wiha ye ku ana bi xêra xwe ew jî vê vîdeoyê bi hevalê xwe ve parve bikin ku înşallah hineke dî jî jê îstîfadê bibînin û xêra wan jî pê bikeve. Erê parve bikin, belkî hevalê me fam nekiribe paylaşme bikin. Erê. Dersa şevê dî ayetê go şevê dî me gotin di behsa çi de bû? Kafirê Mekkê ji pêxemberê me aleyhi salatu weselam hinek mucîze xwestin. Jê re gotibûn çi? Ka di vî bajarê Mekkê de bila çemek biherkê, kehniyek biherkê. Bila baxçeyekî te ji xurma hebe, rez tiriyê te hebin û di nava wa baxçê xurma û rezê tirî jî bila çem biherkin. Yanî hinek mucîze jê xwestibûn, gotibû tu van mucîzeyê me pêk bênî, em ê îmanê bi te bênin, em ê pêxembertiya te bawer bikin. Yan jî asîman bila bi ser me de bikeve, hûr hûr bibe. Yan jî bila Xwedê û melayket wene ber çavê me. Em Xwedê û melayketa li ber çava bibînin, em ê baweriyê bi te bênin. Yan jî li ji pêr çavê me ve hilkişe asîmana, here asîmana û te herê asîmana jî em îmanê bi te nayênin, got tu vegerayî bi xwe re kîtabekê bêne. Em wê kitabê bixwênin ku bê wela rast e tu pêxemberî heye em ê bawer bikin. Hinek mucîze ji pêxember xwestibûn. Êdî Xwedê Teala jê re gotibû ku ya Muhammed ji qewmê xwe re bêje ez pêxemberek im, ez însanek im, ez pêxemberek im. Wezîfa min ne ew e ku ez ji we re mucîza bênim. Bê Xwedê çi daye ew e. Hûn dixwazin hûn ê bawer bikin, dixwazin bawer nekin. Êdî bê kafirê Mekkê bê çi ji pêxemberê me xwestin? Van Benû Îsraîliya qewmê Hezretî Mûsa jî eynî wilo ji pêxemberê xwe xwestibûn. Xwe Teala dibê ya Muhammed mesela Mûsa ji wan re bêje. Qewmê Mûsa me gelek ayet nîşanî wan kiribûn, me gelek mucîze dabûne wan, Tevlî wê jî îman neanîn. Qewmê te jî eynî wilo ye. Em xwestekê wa pêk bênin jî, mucîzeyê ku dixwazin em yek bi yek bidin jî dîsa îmanê nayênin. Êdî mesela Hezretî Mûsa û qewmê wî Fîrewn û Benû Îsraîliya wê ji me re bêjin. Dibê weleqed muheqeq ateyna Mûsa me dabû pêxemberê xwe yî Mûsa tîs'a ayatin beyînatin nih heb mucîzayê eşkera. Me nih heb mucîzeyê eşkera me dabûna pêxemberê xwe yî Mûsa. Ew çi bûn? Dest. Hezretî Mûsa. Destê xwe dikine bin çengê xwe de û derdixist wek hîvê şewq dida. Rihnî yanî şewq jê diçû. Ev yek. Kopalek, çovek di dest Hezretî Mûsa de hebû. Hezretî Mûsa wetê ku ew çovê xwe tavêt, ew kopalê xwe tavêt, dibû ejderhayek, dibû marek. Ev yek. Tofan, Xwedê Teala tofan bi ser wa de anî. Kulî bi ser wa de anîn. Yanî bajarê wa, welatê wa, malê wa, xaniyê wa, sikak hemî dever tije bûnî ji kulî ya. Kuli. Kêç Xwedê bi ser wa de anîn. Beq bi ser wan de anîn. Kehniyê wan, avê wa, çalê wa tev bûne xwîn. Erê. Xwedê Teala wan kire meymûn hinek ji wan. Xwedê Teala xela bi ser wan de şiyand. Fêkiyê wan kêm kirin. Mezina her cara ku belakek ji ba dihate serê wan, Fîrewn û qewmê xwe dihatin goya Mûsa digot dua bike bila Xwedê vê belayê ser me rake, em ê îmanê bi te bênin. Carekê kulî bi ser wan de girt, kuliya. Cara wan ji kuliya tune bû goya Mûsa got dua bike bila Xwedê Teala me ji bela va kuliha xilas bike, me ji bela va kuliya xilas bike em ê îmanê bi te bênin. Hezretî Mûsa dua kir Xwedê Teala ew kulî ser wan dana alîkî dî ser înada xwe vegeran. Rabû îdî Xwedê Teala cezayekî dî da wan. Çi kir? Kêç bi ser wan dişiyan, spî. Kêç. Hemî dever bûne kêç. Êdî çara wan ji kêça tune bû. Goya Mûsa got deha bike bila Xwedê Teala va kêça ser me rake, goya me îmanê te bîne. Xwedê kêç ji mirovan kir. Dîsa îman neanî. Vê carê Xwedê Teala kehniyê wan, çemê wan, avê wan, çalê wan, bîrê wan tev kirine xwîn. Ava wan bû wek xwînê. Ê nikarîbûn bixwin. Goya Mûsa got dua bike bila Xwedê vê belayê ser me rake, got em ê îmanê te bênin. Wiha renga Xwedê Teala neh ayet, neh mucîze nîşanî wan kirin, her carê dîsa înkar dikirin û îman netanîn. Êdî Xwedê Teala dibe ya Muhammed, dibe van kafirê Mekkê jî got van mucîzatê wan em bidin jî dîsa îmanê nayênin. Erê. Fes'el benî Îsraîla. Here ji Benûsraîliya bipirse. Benûsraîlî te dît Yehûdî li Medînê hebûn. Li bajarê pêxember Yehûdî hebûn. Ev Yehûdî ji Tewratê xeberdar bûn. Heja we ji van mesela hebû. Here ji Benûsraîliya re bipirse. Here ji wan bipirse bê ma Xwedê Teala çiqa mucîze dabûne pêxemberê xwe yî Mûsa. Iz caehum wextê ku Mûsa hate cem wan feqale lehu Fîr'ewnu Fîr'ewn ji Mûsa re got wextê ku Mûsa mucîzê xwe nîşan kirin destê xwe derxist wek hîvê şewq da ku palê xwe avêt bû marek. Firewn çi jê re got? Got, Innî leazunnuke ya Mûsa meshûren. Got, Ya Mûsa, ez bawer dikim sihr li te hatiye kirin. Hineka sêr li te çêkiriye, sihr li te çêkiriye. Yan tu sehîrbaz î. Yanî evane ne mucîze ne, ev sehîrbazî ye. Hineka sihr li te çêkiriye. Êdî Hezretî Mûsa ji Fîrewn re got çi? Qala, Leqed elîmte got muheqeq tu dizanê ma enzele haulay îlla rabbus semawatî wel arzî. Tu tu jî dizanê ey Fîrewn got evan mucîzata Rabbê erd û asîmana şiyandina. Yanî evan mucîzata ne min ji ber xwe çêkirina, ev ne bi sihrê ye, ev ne mahareta sehîrbaziyê ye, Aveya got tu jî dizanê ku Rebbê erd û asîmana ev mucîze şiyandina. Besaîre li ber çav in. Lê belê ya ya Fîrewn eger tu înadê bikê, tu baweriyê nênê we înnî leazunnuke ya Fîrewnu mesbûren ez bawer dikim yeqîn dikim ku di nêzîk de tê herê hilakê. Di nêzîk de gotê herê hilakê. Wê Xwe Teala bela bi ser te de bişêne. Û wilo bû jî. Xwe Teala di nêzîk de Fîrewn û tevlî komela wî, tevlî ordiya wî di behrê de çi kir? Xerq kir. Fearada Fîrewn xwest en yefis en yestefizzehu minel arzî. Fîrewn xwest. Got wan ji wî welatê Misirê ji ser wê erdê wan derxîne. Fîrewn hengî îşkence li Mûsa û li qewmê Mûsa Ben Îsraîlî dikir, got ez ê wan ji wî bajarê Misirê ji wî welatê ez ê wan derxim. Lê belê Xwedê Teala bê me çi kir? Feagreqnahum me wî û wemen me'ehu cemî'en ew û ê pê re. Me wan hemî di behrê de me wan bin av kir. Me wan xerq kir. Fehmû? Feagreqnahu wemen me'ehu Fîrewn û ê pê re me wan hemiya di behrê de me wan bin av kir. Çawa bû? Wextê ku Hezretî Mûsa ji Benî Îsraîliya re got, Xwedê got îşev got derkevin. Got derkevin, got ji ber Firewn derkevin, derketin û çûn. Hatine ber Behra Sor. Hatine ber Behra Sor û Firewn û eskerê xwe jî bi wan hesiyan dane pey wan. Pey wa ketin. Hezretî Mûsa û qewmê xwe hatine ber behrê û dîtin ku va Fîrewn pey wan ketiya. Ben Îsraîliya got, Ya Mûsa, got me bi ya te kir te me anî ber vê behrê û vaya em hatine ber behrê û va Fîrewn û ordiya xwe jî li pey me ne wê me bigirin. Te me kire wek bi serê me te kire belayê de. Em ê ji xwe re berê weke berê em ê di bin koletiya Fîrewn de bana. Me ê jê re xizmet û koletî kiribana. Te serê me kire belayê de. Ava em nikarin ji vê behrê xilas jî bin. Alîkî wan behr û aliyekî wa Fîrewn. Xwe Teala ji Mûsa re gotibû. Hezretî Mûsa ji qewmê xwe re got, Got ew Xwedayê ku berê me daye vê behrê, got helbet wê rêke xilasî jî ji me re wê nîşan bike. Ya got Xwedê berê me daye vir. Ê ew Xwedayê ku berê me bidê behrê, helbet wê rêkê nîşanî me ke. Êdî Xwe Teala ji Mûsa re got, Got ku palê xwe li behrê bixe. Çovê xwe, ku palê xwe li behrê xist, bi qudreta Xwedê behr qelişî, wek cadeyekê, wek rêkê vebû û Hezretî Mûsa û qewmê xwe Benûsraîlî tê re derbas bûn. Di behrê re derbas bûn, çûne wî alî. Xwe Teala ji Mûsa re got ku behr bila weke xwe bê. Behrê negire. Fîrewn û ordiya xwe jî hatin ku wê tê re derbas bin. Hatine nîvê behrê û Xwe Teala emir kir behr li wan giha hev. Hemî di behrê de çi bûn? Bin av bûn. Xwe Teala dibê me Fîrewn û komela wî ê pê re me hemî me bin av kirin. Û Xwe Teala jî di ayeteke din ê de dibêje, Me got ya Firewn em îro nahêlin ku laşê te, cesedê te, bedena te em xira nakin. Em ê bihêlin deqene ê di pêş de ji wan re bibê ders û îbret. Û di van salê çend sal berê ew laşê Firewn, cesedê Firewn li ser behrê xuya kir. Ana li baja li dewleta Îngiltere pê qeyd. Li Îngiltereyê ya Li wê dirê ye di mûzayê de ye û laşê wî, cesedê wî hê xira nebûye. Hê laşê wî xira nebûye. Wa qulna me got min ba'dihi piştî ku me Fîrewn me xerq kir, me bin av kir di behrê de, Me got li Benî Îsraîl, me ji zarwê Îsraîliya re me gotin uskunul arza. Hûn ji xwe re li ser wê erdê li vî bajarê Misrê bisekinin. Yanî bajarê Misrê di bin kontrola Fîrewn de bû. Ê wextê ku Fîrewn û û komela xwe di behrê de xeniqîn, êdî me got hûn ji xwe re di Misrê de bi cî bibin. Feîza caa we'dul axîretî, wextê ku zemanê qiyametê hat, Ci'na bîkum lefîfen em ê we hemiya di nav hev de. We û qewmê Firewn em ê we bi hev re sax bikin. Ê ji we ya qenc, ê ku îman anî ez ê wî bime cennetê û yê ku înkar kiribû îman nanîbû ez ê wî bime cehnemê. Belê. Vay ser çiya? Erê êdî kafiran ji pêxemberê me re gotin, Ya got ev Qur'ana got Muhammed dibêje got çîrok in. Got tev çîrokê heyamê berê ne. Êdî Reb dawa xwe Teala ev ayet li ser wa li ser vê gotina wa şiyand, got we bil heqî enzelnahu. Me vê Quranê me bi rastî me me şiyandiye li ser te, me ji te re şiyandiye. We bil heqî nezela û tiştê ku hatî jî tim rastî ne. Tiştê beredayî, tiştê pûk, tiştê keleva jî tê de nîne. Hemî rastî ye. Ve ma erselnake îlla mubeşîren ve nezîren Ya Muhammed! Me tu şiyandiya ku tu mizgînê bidê wan û tu wan hişyar bikî. Ê ku îmanê bi te bênê, ayetê me bawer bikê, tê mizgîniya cenetê bidê wan û yê ku înkara te jî bikin, tê çi bikê? Tê wan hişyar bikê, tê wan bitirsênê ji cehenemê. Yanî wezîfa hemî pêxembera çi ye? Beşîr û nezîr. Beşîr ê ku mizgîniyê didê, nezîr ê ku hişyariyê dike. Wezîfa pêxembera ev e, beşîr û nezîr. Erê. Êdî ev ayet jî dîsa li ser vê gotina kafira nazil bû. Vêga heçîka Quran ne bi yek carê ji pêxemberê me re hat. Quran piço piço, hindo hindo, qeto qeto ji pêxemberê me re hat. Di nava 23 sala de. Yanî Quran ne wiha bi yek carê Cebraîl aniye daye destê pêxember nebûye hawayê. Ev Quran di nava 23 sala de ayet ayet, carna sûre sûre, ayet ayet piço piço hindo hindo Cebraîl ji pêxemberê me re aniye. Êdî va kafire ya digot ma çima Quran bi yek carê Xwedê jê re naşîne. Te dît Tewrat, Xwedê Teala Tewrat bi yek carê da Hezretî Mûsa. Lê Quran ne wilo bi yek carê ji ezmana hat. Piço piço, hindo hindo nazil bû. Êdî got ma çima wilo ya? Xwedê Teala got, Wa Qur'anen fereqnahu, Me ev Qur'ana henê me ferqo ferqo, piço piço, hindo hindo, me ji te re şiyandiya, liteqre'hu alen-nasi, deqina tu ji însana re bixwînî, ala muksin, bêhna fereh. Yanî deqina fahmkirina wê, Ezberekirina wê ji wan re hesanî werê, rehet bibe. Wextê ku ev Quran bi yek carê bihatana, ezberekirina wê, fahmkirina wê, wê giran bihatana ji wan re. Êdî Xwe Teala dibê me piço piço, hindo hindo, ayet bi ayet, li gorî îhtiyaciyê me ji te re me nazil kir. We nezzelnahu tenzîlen û me wê nazil kiriya, me muheqeq jî me wê nazil kiriya. Yanî ev Quran te ne ji ber xwe ve te çêkiriya. Erê. Mesela carna meseleke qewimî li ser wê meselê ayeteke nû dihat. Yan kafira hinek sual ji pêxember dikirin li ser wê sualê Xwe Teala îdî cewab dişiyan digot wiha ji wan re bêje. Yanî îhtîyac çêdibû û li gor îhtîyaciyê Xwe Teala ayetine nû dişandin. Yanî got Xwe Teala bixwestane karîbû bi carekê jî bişêne. Lê bi vî hawayî çêtir bû. Û wekî dinê ma îşê Xwedê ma wê Xwedê ji me pirsê ka ez çawa Qur'ana xwe bişênim. Xwedê bi çi hawayî bişêne wê bişêne. Ma wê ji me pirsê. Qey haşa Xwe Teala weke me nizane. Êdî ya Muhammed ji wan re wiha bêje, Ev çiqa îhtîrazan te bikin, henekê xwe bi te bikin, lewma te bikin, îmanê bi te neyênin, înad û eksê bikin jî, qul ji wan re bêje, Amînû bîhî ew la tu'mînû. Hûn dixwazin îmanê pê bênin, hûn dixwazin îmanê pê newênin. Tu dixwazî bawer bike, hûn dixwazin bawer nekin. Innellezîne ûtûl îlma muheqeq Awan ehlul kitêbê ku ilm ji wan re hatibû dayîn yanî ilmê wan hebû min qeblî beriya vê Quranê yanî evan alimê yehûdiya ev alimê filaha qismek jê çawa dengê Quranê bihîstin bi dest xwe re îman anîn. Yanî Yehûdiya û Filaha ji bo ku Yehûdî û Filah haya wan ji Tewratê û Încîlê hebû, ê xwe Teala di Tewrat û Încîlê de behsa pêxemberê me kiribû ji wan re. Ê ku Tewrat xwendibûn, Încîl xwendibûn, nîşanê pêxember yek bi yek zanîbûn. Wexta ku pêxemberê me hat û Quran ji wan re xwend hemin bawer kirin. Bi dest xwe re bawer kirin û giriyan û çûne secdê. Êdî ey kafirê Mekkê hûn îmanê newênin jî, hûn dixwazin îmanê bênin, hûn dixwazin îmanê neyênin. Avaya ev alimê Yehûdî filaha ew îmanê pê tênin. Innellezîne ûtul îlme min qeblihî Avanê ku berê, beriya Quranê îlim ji wan re hatibû, yanî xwediyê Tewratê û xwediyê Încîlê, heta wî zemanî jî Tewrat û Încîla heqîqî mabû hê pê nehatibû lîstandin. Vêga niha Încîla heqîqî, orjînal, Tewrata orjînal a ku Xwedê şandiye nemaye. Di Tewrata heqîqî de, di Încîla heqîqî de Xwedê Teala wesfê pêxember Muhammed aleyhîsselatu wesselam nîşanê wî yek bi yek dibêje. Hê hingî di zemanê pêxember de Tewrat û Încîl hinekî mabû ya orjînal. Tam pê nehatibû lîstandin. Wan alimê wan, wan keşîşê wan, ew rahibê wan zanibûn. Hineka îman pê anî. Lê êdî niha Încîla heqîqî, Tewrata heqîqî nemaye. Ha evan alimê Yehûdî û filaha, îza yutla aleyhim, wexta ku Quran ji wan re tê xwendin, yexirrûne lil ezqanî, hema xwe tavêjine erdê, destê xwe û serê xwe tavêjine erdê succeden, ji Xwedê re diçine secdê, bawer dikin. Û weyeqûlûne dibêjin, Subhana Rabbîna. Paqijî ji Rabbê me re bê. În kane wa'du Rabbîna mef'ûlan lemef'ûlan. Wa'da ku Rabbê me bi me re kiriya, ew soza ku Xwedê daye muheqeq hatiye cî. Yanî Pêxember aleyhîselatu weselam di Tewrat û Încîlê de ji wan re soz nedabû wê pêxemberê axirzeman Pêxemberê minî dawiyê Hezretî Muhemed wê werê. Eva wade dabû, soz dabû û vaya ew wada Rebbê me hate cî. Bawer kirin, îman bi Pêxemberê me û bi Quranê anîn. Ve yexirrûne lil ezqanî Evana dîsa xwe tavêjin diçine secdê. Ve yezîduhum xuşû'en û yebkûne digirîn yanî bi girî diçine xwarê ve yezîduhum xuşû'en û tirsa wan zêde dibe. Çiqa li vê Quranê guhdarî dikin ev alimê Yehûdî filaha ê rast avana li ber xwendina vê Quranê û li guhdarîkirina vê Quranê digirîn û tirsa wan zêde dibe û diçin xwe tavêjine secdê li ber mezinatiya wê û ezemeta wê xwe teslîm dikin. Û sêda di pêxemberê jî min jî dibêjê, dibêjê du çav hene roja qiyametê agir naxwaze wa bigirê naxwaze wa bişewtê. Ew çavê ku ji tirsa Xwedê Teala bigirî û kesê ku di riya Xwedê Teala de bimeşe. Belê. Roja qiyametê du çav hene, agir wan çavan naşewtêne. Yani xweyê wan naşewtê. Yek jê ew ê ku ji tirsa Xwedê bigirî, hêstirê wî biherkin û ew çavê ku di riya Xwedê de cîhadek kiribê, xebatek kiribê. Evan her du çavan di riya Xwedê de xebat û tirs û hêst rijandina evana roja qiyametê xwe yê wan aşaxin. Belê. De îdî Pêxember aleyhîsselatu weselam hêzine tedî her her ayetekê sebebê nuzûla wê heye. Axlebê ayetan sebebê nuzûlê yanî tiştek qewimiya, sebebek çêbûya, êdî ev ayet li ser wî sebebî nazil bûya. Haydî sebebê nuzûla vê ayeta ku niha vê bêjin jî, Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam carna diçû hewşa Kabê dua dikirin, digot ya Allah. Diba kire Xwedê digot Allah, ya Allah. Carna jî digot ya Rehman. Carna digot ya Allah û carna digot ya Rehman gazî û duayê xwe ji Xwedê re dikirin. Êdî van muşrika va kafira ya got Muhammed ji me re dibêje îmanê bi Xwedakî tenê bênin û ew bi xwe jî du Xwedaya gazî dike. Gah dibê Allah gah dibê Rehman. Ew du Xwedaya çêdike. Êdî rabû ev ayet nazil kir. Got Xuda Xudayekî bi tenê ye, lê navê wî gelek in. Esmaul Husna, navê herî spehî û xweşik û delal ê Xuda ne. Êdî tu dixwazê navê Allah bêje, tu dixwazê navê Rehman bêje, tu dixwazê navê Rehîm bêje. Hûn kîjan navê Xwedê bêjin bêjin yanî Xwedayekî bi tenê ye. Qul tu bibêje ya Muhammed ji wa kafira re Ud'ullaha ew id'urrahman. Hûn dixwazin gazî Allah bikin û hûn dixwazin gazî Rehman bikin. Bi navê Allah gazî wî bikin û hûn dixwazin bi navê Rehman gazî wî bikin. Eyyemma ted'u. Hûn bi çi navî gazî wî bikin bikin, felehul esmaul husna. Navê herî spehî û xweşik û delal ê Xwedê ne. Çi navê xweşik û spehî hene, hemî ê Xwedê ne. 99 navê Xwedê Esmaul Husna, belkî di mala gelek misilmanan de di mala gelek misilmanan de heye. Lewhe daliqandî Esmaul Husna. Hedîsek dibêje Pêxember aleyhisselam dibê ê ku wan 99 navê Xwedê ezbere bike û mana wan jî zanibê. Kî wan ezbere bike û mana wan zanibê înşallah ew ê bikeve cenetê de. Erê yanî mana wan zanibê, îmana wî, baweriya wî pê hebe. Erê mesela navekî Xwedê Rehman, navekî Xwedê Rezzaq e, navekî Xwedê Şafî ye, navekî Xwedê El Ezîz, El Cebbar, El Mutekebbir, El Muheymîn. 99 navê Xwedê hene ne wilo? Wela techer bi salatika wela tuxafit biha. Ev ayet jî li ser çi nazil bûye? Pêxember aleyhissalatu vesselam gelek cara wextê ku li mêj dikir, di ser mêjê de Quran dixwend. Êdî va kafiran jî henekê xwe bi Qurana wî dikirin. Tinazê xwe pê dikirin. Pê delxe dikirin. Êdî Xwedê Teala goya Muhammed got wextê ku te di mêjê de te Quran xwend got ne dengê xwe tam bilind bike û ne tam nivz bi dizî bixwêne di nîvco yanî di navbera dengbilindbûnê û bêdengiyê de rêke nîvco ji xwe re bigire. Got wela techer bî salatîke li mêjê xwe ne wilo eşkere bi dengê bilind û wela tuxafit bîha û ne got tu zêde jî kêm bikî. Bêdeng. Ne wilo ne wilo. Naxwe. Webtexî beyne zalîke sebîlen. Di navbera her duwa de rêke nîvco ji xwe re bigire. Û wiha bêje. Wequl tu bêje elhemdulîllahî lezî hemd û pesn her ji wî Allahî re bin. Lem yettexiz weleden ji xwe re zaro negirtina. Lem yettexiz weleden zaro ji xwe re negirtina zarwê Xwedê nînin. Û welem yekun lehu şerîkun fil mulkî di mulkiyeta erd û asîmanan de jî şirîkê wî tune. Xwedê Teala şirîka qebûl nake. Digot çi? Ayeta dinê Welillahî mulku semawatî wel arz. Gelek car ev ayet tekrar nabe. Dibê mulkiyeta erd û asîmana a Xuda ye. Û vegera we jî bal Xudê ve ye. Mana wê çi ye ku em dibê erd û asîman milkê Xudê ne? Mana wê çi ye? Yani Ka bilan avakê bêne. O gava avê bûye bûye. Yani erd û asîman goya Xweda yani insan yê ji vê dinyayê herê sêde yani tiştek jê re nabîne sêde. Yani eva got bi sêde erd û asîman ya Xwedê Teala ye naxwe yê ku qanûna di vê erd û asîmana de tênê jî Xweda ye. Em ê bêjin hin êdî li gorî vê çika ku em bêjin bê ana êdî te çêva dewlet bîna ser bê adalet bê hakimiyet qaysiz şartsiz mîletindir ser. Em ê bêjin hakimiyet qaysiz şartsiz ne mîletindir, em ê bêjin înil hukmu îlla lillah, hukum ancaq yê Xweda ye. Belê mulk ê kê bê? Ana erdekî yekî heye ser navê wî tapo kiriye ne no? Erd erdê wî ye. Sed donim eraziyê wî heye. Tapo jî ser navê wî ye. Ana erd ê wî ya. Erdê xwe beyar bihêlê, erdê xwe biçênê, ma ne esil ew e. Tu dixwazî bikê garis, dixwazî bike pembû, dixwazî bike genim, dixwazî bike kizin, dixwazî bike şolik, dixwazî bike ca. Erd ê kê bê? Ew erd kontrola wî jî wê di bin destê wî de bê. Yekî dî karê bêje na wela erdê xwe beyar bihêle ya biçêne. Ya neke pemûn neke garis. Bike filan tiştî neke filan tiştî. Ma esil ew e. Xwediyê erd kî ye? Tapoyê wî xanî, tapoyê wî erazî li ser navê kê bê? Ê naxwe ew erd jî çilo bixwaze wilo bike. Ne wilo? wekî ku milkiyeta erd û asîmana a Xwedê ye. Naxwe Xwedê Teala çi bixwaze weke Xwedê bê. Wê qanûna Xwedê naxwe gere li ser wê erdê derbas bê. Însanekî dî rabê li ser erda Xwedê, di milkê Xwedê de, di dinyaya Xwedê de bê ez ê qanûna çêkim qîma Xwedê jê re nayê. Tapo wê erdekî li ser navê min bê. Ez dixwazim îsal erdê xwe beyar bihêlim yekî dî were bê ez ê biçênim qîma min tê. Ez dixwazim îsal bikime garis ew bêna wela te bike pembû. Wê qîma min were? Qîma kesî nayê. Ê Xwedê jî dibê erd ê min e, asîman ê min e, ê ez çi qanûnê bişênim ê weke qanûna min bê. Hûn ji ber xwe nikarin qanûna çêkin. Tamam? Înil hukmu illa lillah. Hakimiyet bê qeyd û şert a Xwedê ye. Hakimiyet ne a ti kesî dinê ye. Tamam bû? Mana wê ev e. Ev ayet ku gelek cara tekrar dibe mana wê ev e. Welem yekun lehu weliyun minezzulli. Tu mezinekî ku Xwedê Teala ji bindestiyê derxê haşa. Yanî ser Xuda re hineke dî hene. Wê Xwedê Teala bindest bibe. Wê hinek zora Xwedê bibin. Ew ê werê Xwedê Teala ji vê bindestiyê ji vê bin zulmê xilas bike. Wilo nîn ser Xwedê re kes nîna. Wa kebbîruhu tekbîren ya Muhammed mezinatiya Xwedê îlan bike. Bêje Allahu Ekber. Û Seyda Pêxemberê me jî dibêje qençtirê gotinê li ber Xwedê çar in. Subhanallah, Elhamdulillah û la ilahe illallah û Allahu Ekber Seyda. Kîjanê bêje ferq nake dî ji van. Belê zikirê qenc. Yanî dua zikirê qenc ku em ji xwe re bikirin, em bikin. Em bêjin çi? Yanî ê ku Xwedê hecê dike. Subhanallah. Elhamdulillah. Û la ilahe illallah û Allahu ekber. Mana wê çi ye? La ilahe illallah. Ji Allah pê va ti ilahekî dinê ku em jê re îbadet bikin û qanûna ser serê me çêkê tune ye. Û Allahu Ekber Xwe Teala ji her kesî meztir e, ji her tiştî meztir e. Û Subhanallah mana wê çi ye? Xwedê Teala ji her kêmasiyê î pak û munezzeh û paqij û dûr e. Kêmayî ji Xwedê re nînin. Û Elhamdulillah çiqa hemd û pesn ku hene hemî layiqê Xwedê ne. Yani ev zikrê qenc wan ji xwe re bikin ev e. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Subhanallah û Elhamdulillah. Zikrê qenc ev in. Yanî avana wek dizanê çi ne? Avana slogan in. Parola ne, parola. Tu dît her dewletekê, her şirketekê, her fîrmakê, her taximekî, her grûbekê, her partiyekê hinek sembolê wan hene. Hinek sloganê wan hene. Newno. Ê sloganê Xwedê jî, sloganê Îslamê jî ev in. La ilahe illallah. Allahu ekber. Subhanallah. Elhamdülillah. Avana slogan in yani. Sloganê İslamê ne. Yani mana wa kûr e. Yani ne ku mo bi serê ziman tenê bêjê. Yani mo got mo zanibê mana wa çi ya. Tu dibêjî elhamdülillah pesnê Xwedê ya. Êna xwe pesnê xwe neda. Tu çima pesnê xwe didê? Pesnê Xwedê ne ka dibê elhamdülillah. Pesn ji Xwedê re. Ê em vê çi îna pesn ji xwe re didin. Em pesnê milkê xwe didin. Em pesnê serweta xwe didin. Em pesnê ilmê xwe didin. Em pesnê dîploma xwe didin. Em pesnê qoltixê xwe serweta meqamê xwe didin. Yani Xwe Teala dibê pesn ê min e. Ne yê ti kesî dinê. Kêmayî ji Xwedê re gerûn çê nekin em dê Subhanallah. Erê. Wa kebbîruhu tekbîren ya Muhammed Xwedê Teala mezin bidêre. Mezinatiya Xwedê Teala eşkere û îlan bike. Belê. Neka êdî ma ala wê ya Kurdî. Bû germ ya. Sond be. Me nih ayetên eşkere dane Mûsa. Vêce ji Îsraîliyan bipirsa. Dema Mûsa hate nik wan, Firewn jê re got, Ey Mûsa, ez guman dikim ku sêr li te hatiye kirin. Yan ez wilo texmîn dikim ku sêr li te hatiye kirin. Mûsa ji Firewn re got, Bêguman tu bi xwe jî dizanî ku ji Xwedayê erd û asîmana pê ve tu kesî din ev ayetên bi îbret danexistine. Lê belê dîsa jî tu rikdariyê dikî, tu înadê dikî. Tu bi xwe jî dizanî ku ev ayet, ev mucîze ji cem Xwedê hatine. Hey Firewn! Bi rastî ez jî te di helakeka te di helakekê de werbûyî dibînim. Yanî te di helakê de herê xwarê. Di nêzîk de wilo bû jî. Fîrewn xwest ku wan ji warê wan derînê, wa ji welatê wa derxê. Vê cema Firewn û ewê ku digel wî bûn tev di deryayê de bin av kirin. Di behrê de me wa bin av kir. Piştî helaka Firewn me ji Îsraîliyan re got, Li wê erdê yanî li Misrê niştecî bibin. Niştecî yanî bisekinin, bikinin ciyê sekinê. Dema peymana axiretê hat, em ê we teva li hev kom bikin û we bi hev re heşr bikin. Em ê we hemiya bi hev re ênin meydana heşrê. Me Quran bi heqiyê aniye xwarê da ku heqiyê eşkere bike û Quran bi xwe jî bi heqî hatiya. Ya Muhammed me tu jî bes bi mizgînber û hişyarkerî şandiya. Mizgînber û hişyarkerî. Got mizgîniyê bide wan û wan hişyar bike ji ezabê axiretê. Me me Quran mijar bi mijar mijar qonî qonî bi qonî mesele bi mesele ayet bi ayet hin bi hin Hinart yanî şiyand, da ku tu ji mirovan re hêdî hêdî bi rehetî bixwênê û ew jî wê fêm bikin û ji ber bikin. Û me ew li gorî rewş û bûyeran li pey hev hinart. Yanî her cara olayeke nû got qewimî, me li gorî wê olaya nû, li gorî wê meselê, li gorî wê hewadîsê me ayetine nû me dişiyandin. Erê. Bibêje, Hûn dixwazin bawerî bi Quranê bînin û hûn dixwazin neyînin. Bêguman ewên ku beriya vê zanîn ji wan re hatiye dayîn, dema Quran ji wan re bê xwendin di cih de li ser rûyê xwe diçin sicûdê. Dibêjin em Rebbê xwe pak didêrin, yanî Subhanallah. Em Rebbê xwe pak didêrin. Peymana Xwedayê me teqez tê cih. Yanî soza Xwedayê me tê cih. Tamam. Ew li ser rûyên xwe diçin sicûdê. Didine girî û xwendina Quranê tirsa wan ji Xwedê zêde dike. Yanî ji vê ayetê jî em çi fam bikin? Yanî lazim e ku me Quran xwend, lazim e xwendina Quranê tirsa me zêde bike. Yanî gava me Quran xwend ne weke ku em li şerqiyekê em guhdarî bikin. Di ber Quranê re gerê îmana me zêde bibe. Tirsa me û baweriya me ya Xwedê gere zêde bibe. Ê ew jî wê kengî çêbe? Ê? Lazim e mana wê fam bikin. Gava tu mana wê fam nekî weke papaxan tekrar bikî. Lazim em Quranê bixwînin bi hawayekî ku em fam bikin. Ê vî zemanî çi çêbûwa? Tefsîrê Quranê Bi her zimanî ama mesela tefsîra Quranê bi kurmancî ye. Ne wilo? Pênc cild in. Ev tirkî hene, bi erebî hene. Tu bi çi zimanî fehm bikê tefsîrê Quranê, mealê Quranê tu bi çi zimanî fehm bikê di dinyayê de bi hemî zimana tercüme bûye. Tu ne erebî, rast a. Lê tu kurmancî, a vaya tefsîra kurmancî. Tu erebî, a vaya a erebî. Tu tirkî, a vaya ê tirkî. Tu bi çi zimanî fam dikê, pê bixwîne. Lê gava tu mana wê fam bikê, tirsa te jî wê zêde bê, îmana te jî wê xurt bê. Lê wextê ku tu bixwînî hema weke papaxan tu tekrar bikê, zaf tu feydê jê nabînî. Dîsa xeyra wê heye, lê tu zaf feydê jê nabînî. Erê. Bibêje, We divê bi navê Xwedê gazî wî bikin û we divê bi navê Rehman gazî wî bikin. Vêca ev navên herî rind her ji bo Xwedê ne, Esmaul Husna. Navê rind û delal û spehî û xweşik, bedew hey ji bo Xwedê ne. Di nimêja xwe de jî Quranê bi dengbilindî nexwîne. Ku muşrik dengê te bibihîzin û ji te re tenga zariyê çêkin. Îdî zaf henekê xwe pê dikirin, wî re hesis dikirin. Îdî dilê pêxember jî dima. Wextê ku henekê xwe bi Quranê dikirin pêxemberê me adiz dibû, bêhna wî teng dibû. Îdî Xwe Teala goya Muhemed ku dengê xwe zêde bilind jî neka û bi dizî jî nexwîne ku hevalê te dengê te nekin. Îdî wextê ku tu yekcar tu bi dizî jî bixwînî îdî hevalê te hesa te nakin û jê îdî feyde nabînin. Di navbera her duyan de rêyeke navcî rêyeke navcî bigire. Bibêje hemd ji wî Xwedayî re bê ku ji xwe re zarok negirtina û di hikûmraniyê de tu hevpişt jê re tune di hikûmraniyê de yanî di hakimiyetê de. Di yonetimê de Xwedê Teala şirîka qebûl nake. Ya û erd erdê te be yekî dî were dawa erd bike bê ez jî şirîkê te û vî erdî me qîma tê were. Na qîma kesî nayê. Xaniyê yekî hebe, ereba yekî hebe, dikana yekî hebe. Got bê ez jî şirîkê vê dikana te me, vê xaniyê te me qîma kesî nayê. Newro. Ya qîma me nayê îdî wê qîma Xwedê çawa were. Yonetim wekî ku milkiyeta erd û asîman a Xuda ye, yonetim jî wê a Xuda be. Hineke din xwe di ber yonetimê re bikin bê em jî şirîkê yonetimê ne. Em ê erdê yonetmîş bikin, em ê însanê Xwedê, ebdê Xwedê em ê wa yonetmîş bikin, em ê qanûna ji wa re çêbikin, qîma Xwedê nayê. Xwedê Teala qebûl nake. Wê Xwe Teala bela vê dinyayê jî û li axiretê jî wê ezab ser wa de bişêne. Fêm bû? Bibêje. Hemd ji wî Xwedayî re bê. Ku ji xwe re zarok negirtina û di hikûmraniyê de tu hevpişk jê re tune û tu pêdiviya wî ji hewcedariyê Ji hewcedarî ve bi alîkarîkî jî tune ye. Yanî îhtîyaciya Xwedê bi yekî tune ye ku alî wî bike û bi mezindêriyeke mezin wî mezin bidêre. Mezinatiya Xwedê bi mezinatîke mezin mezinatiya wî îlan bike. Bêje bê Allahu Ekber. Mezinatiyeke weke ku Xwedê dibêje ha. Fehmû? وآخر دعوانا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين Daxwaza ma a herî dawî ev a, hemd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye.